60 salan kezê digerim nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû rawere. Sado qurba xelkê dolanî kudo xwe goristêna. Ehmed navê min. El vî gundî Xwedê da me û li jiyana min li vî gundî de biriye. Paşnavê min ê ewil Sîdar û paşê nexweşî çêbîn min guhort kir rêncber. Û keçika xwe ji em li vê dê mezin bîne. Ez çûme îlkokulê. Min pênc sal îlkokul xwendiye keçikaya min. Bavê min sê çar kur heyûn. Ez yê keçik wî. Gelek qedir ez gelek qedir li malê de. Xwe piştî hênc mektebê derketî me heywan heyû, pezê me heyû. Me cûrt dikir. Me dexil diçand. Me dirûn kiriye, me gêre kiriye. Belê me hine şevanî jî kiriye. Birên min pitir min pitir şevanî kirîne. Lê belê min jî hine şevanî kiriye. Daîma rêncberî em rabîne memleketê me jiyana wê ne gelek xweş bû. Car car em diçûyî derbazî Iraqê jî dibirî. Me kirîdarî dikir. Em me digot kirî. Me kirîdarî dikir. Em diçûyî me cana kewzan ber menteqa me benê wê zehf bûn. Me kewzan dikirin ev kewzanên he me dibir Iraqê difirotin ji xwe re dan Tişt nedîpî jiyana me li wê dêre hin dibî, hin pî heywanên me dibî, hin pî topçîniya me dibî. Lê belê keçika me ez fêm bî hiye neçû eskeriyê mejgên me yê kurdîniyê û daîma partî yê kurdî li kû dê hebîya e nebirî endam ji lê belê ez ser terefdar û. Navê gund dije Gundgê Melî. Ji berê melayên dînî ji bêlgî hemî dera totin li vê dê feqatî dikirin melayên me xurt bûn. Zîde melayên me heyî heta Di însan sê însan vî gundî de bîne şêx. Îcaze standîne, şêxatî jî kirîne. Yanî şêxatiya me ne weya mesele deraya mezinatiyê ya ilmî. Ev gundê he navê wî gundê Mela wî. Navê gundî yê Melî wî. Sê çar gundê me hene li vê dûra me. Ji van çend gunda re dibêjin berwarî. Ev niho mesela wey mesela bibe eşîretî dibêjin eşîra Bewrarî ya. Em berwarî ne. Em niho ev gundê he navê gundê me Berwarî ye. Ema bapîrên me yê vî gundî ji milê Iraqê hatiye. Hatiye li vê dê gund ava kiriye. Navê bapîrê me Mele Dewrêj bû. Çar kurê wî çêbî. Ev her çar kurê me Sîlolo wîn in li vê dê ne. Navê gund Gundgê Melî ye û Ev wê ji jê re dibêjin berwarî. Ez li mektebe mektebe min got min pênc sal mektebe xwendiye. Hî li wî çaxî gundê me li va bölgên Botanê de gundê gelê pîrverçoyî şine meqamê siyasetê. Hinga ji. Me fêm dikir yên ji me meztir yê ji pîşiya me ew me pîwa dewam dikir me fêm dikir ji me re to digotin Kurd hingê li Kurdên Başûr yên Mala Barzan Navê wa heye. Gundiyê me gelê jî diçûn wê dê û tatin û yanî ji me re ta digotin hîç keçika xwe mejiyê me ket va tişta. Yanî digot partî ya kurdî ye, partiya kurdî ye yê ku Kurdistanê ji me re ava kin. Ê tabî em Milete ezmanê me yê dayikê Kurd û em li dewleta Tirkî de ne ji me re mereqî. Jinê wê heywanî me îdare dikir. Li heywanê û em hidûd de û hinê li qaçaxçîtiyê û hinê li heywanî û me hine aboriya erdê ji dikir ya di tavçîniyê were îdara me dibî. Menteqa me têr ormana wê gele aboriya wê heye. Mazî çêdibîn me mazî dikirin. Kewzan çêdibîn me kewzan dikirin. Bareke salê hine sala 50 elf kewzan me dikir. 50 elf kewzan me dikir. Ev kewzan he li vî milê Iraqê biha dibî. Me li hêstira bar dikir bin li wê dê ji xwe re difirotin. Me li Swêdê pîvî perî vê jihanê dî tiştê aborî tanîn li vê dê. Em ha em vê paşkê hatî ji bin çav kirin. Ewil ne. Ewil yanî li siyaseta ji berê de weqas qeder em pîş nehatî xwehandin. Em nehatî bin çav kirin. Vê siyaseta vê paşkê de Em ev o îlahe sîdor mesela min got sihodiyê xwe min paşnavê xwe guhurt. Em heşt Ehmed di vê oîlê de heyû her heşt paşnavê wa sîdor û. Avêco ê ke suclî derdiket zemanê vê siyaseta pkk de. Ê kî xetagê dibî em her heşt tatî girtin. Di coro sê coro el li vê miqamî hate girtin. Ez çû Sorgulemê. Heftîgê, 10 roja, 15 roja etimo ez tote berda. Welî we ya xelkê min nedît. Min dît lê me gelin nedît. E vêjo min got ez robî çûm min dîlekçe da mehkemê min got ez ê paşnavê xwe guhorim. E heta me dîlekça xwe de ev siwadiyê he çêkir û rêncber. Eja hingî wey niho tê bîra min hakim got ez ê vêceya heke çe. Bi got dêmekî çe bi dibi tirkî hey ce bi kurdî ye. Bi got zana nakî bila ma çe bi. Yeter kî bi got çê bi. Li vî miqomê em hatîne girtin lê wekî dî heft sal zîde min nekiriye. Çêbî tiya qedepê re. Ji berê hî ji beriya 23 sala me partî vekir li vê dê. Yanî em birî endamê partiyê me xebat kir. Lê belê we qezîde geş nebî. Piştî hingê ew çû. Va salên her ji car dî dewrê vî Emîn Qerdêş de car dî ji ez bî delegegî yê wê yê merkezî. Heta niha ji welî ya dewam dike. Me bilav û bilav dikir, em diçûyî xizmet me dikir, em diçûyî Iraqê, em totî belkî tarîqê de tu bizanî ew qiyada muweqet çêbî ew Partî Demokratê Kurdistan li vî hidûdê hede lê ketin. Bî sewre em heft heşt însan ji vî gundî em çû êk jî ez wî. Ti kesê newî re biçe. Ew însanê girêdayê partiyê resmî hemiyê xwe veşart. Em hine evên terefdar çûyî wê dê bareke şemiyo pitir pisyoş min hat kirin hevalên min. Min got filan kese min hatî şerm em bizivirî. Em ê çi? Êkî yê partiyê xwe jî yê hevalê me ye. Qoqçî hevalê me ye, rêberê me ye, em çûyî wê dê. Em çûyî qiyada muweqet nemaye wê dê. Em piçkê ketî destê QDP'ê de em girtî, sîlihê me ji me vekirin. Axirê yê paşê li me Hesan em nas kirî, em berdayî. Car çitên carê welî yanî sefer çêbirîne. Xwedê zehf çênebîye. Ez cargê malê ya mirovê min li vê de heyû. Hatin wê de em çûy me arîkarî danê. Esker hat me arîkarî danê me ji gund derê xistin. Lê belê ti arîkariya welî zîde ev li pîreka li derê malê kîlfetê min bî. Ez 18 salî 17 18 salî ez zewicî me. Ez di sê di zorûgê min çêbîne nigo çûme eskeriyê. Ên ez kiçik jî zewicî me emrê min kiçik. Ez yo me welî em çû eskerî em hatî me welî derbaz bî. Ne gelê nêzîk e lê mirova min e. Ne weqe nêzîk e ne dûr e. Min didît, min nas dikir lê hoyê min jî neyê bavê min welî qebûl kir û me jî qebûl kir. Wî çaxî welî bû. Ez niho pana ez a emeklî bî ji xwe ne dewletê de ti dera de ti tiştê min tinî ne lê belê ez yanî halê hazir zarokên min ê heyî dişixulin û ez ti karê welî zîde nakim. Heger carna ez bijî a vê bikin vê bikin a welî. Wekî dît pana ez a ez ji beriya heşt sala ez bypass emeliyatî jî birîme. El wê dê re jî mesele wey însan ge seqet birîme. Tij yanî îş û kar ji min a. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre duro.